Apo merhaba. Çay baş. Orta çavar. Merhaba canım. Ne var? Baş. Ne Çiye ya? Bi dirûşmaya Jin Jiyan Azadiyê sibê saet 11 da em qada îstasyonê benda wene. Werin em bi hev re tilîliyê xwe bikişînin. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Merhaba Şivani. Eylül Şuma Mafreşvazi Kerkük Maske Şumari. Nay Sarat Vaji ve baş bir farklanış no Ahmet Miyan görünen vatı belki ez Türkücüm. Labele Ari ez saran ez 20 sene Türk kejmel da da ez nikah Ahmet'e ez Türkücüm. Türkücüm labele Türk'te erziye merziye biraz yer sen yani. Sara hemşeri şuma ez hemşeri şuma. Evet ya sara sara zazaki ez zazaki zazaki zıvan şuma. Şuma zıvan yani bu kredi ve şuma her ma geylene davara. Hatta ambaz ma ameli و كيش ما عوام وشما واقف واحد شري ما جدر ما ناس أكثر لا بل هاي دنيا نام بل خان بيجو بيني شوية سلام بيجينا لا بل هو بخوت بيجي أزاي واجي ما بيجي و ما جي عامل ما جي Desthilatdarî nîne. Dema rojava tekoşînekî Kurd dest pê kir, ew bo azadiya gelê Kurd, bo azadiya gelê Ereb, bo azadiya gelê Suryan, gelê Ermen û gelê dinê wê derê ser şerif bo azadiya te va. Nereye va? Nereye va Kurdan? Ka jiyanekî hevpar rojava bi çi newe dimeşe. Gelê Amedê jî. Warê olî da çar mezheb li Amedê de eynî kuçe de jiyan. Tu rojekî ji hev tacî nebû. Tu rojekî ji hev tacî nebû. Hürmetiya xwe ji cîranê xwe re îşan dane, cîranê wî ji wî re îşan dane. Divê çandekî me ewa 12,000 sal e. Wan çandê me, zimanê me, hunera me kî hanî vê astê serî da dayikê me. Em ji we rica dikin, em me belkî dayikê me li ber deran nînin, em ji we rica dikin dengê me bin hundirê mala xwe jî. Bela em minnetdarê dayikê xwe ne. Ku zimanê me hanîne van hezar sala xwe nebiye, saya serê dayikê me ye. Namûsa meriva ye. Car carna ji bo ax, ji bo perçekê axê dewlet bi hev re şer dikin. Ne wisa. Gava ku yek dest bide ser axa her yan ji we yekî hûn ê çi bikin? Hûn ê mirinê jî bidin ber çavê xwe ne wisa. Ev van desthilatdariya, ev van qayûma, ev AKP, MHP çi dikin zanê li Kurdistanê. Tenê ji bo Amedê dibêjim ji Pasûrê heta Çinarê, ji hêla Qereçdaxê heta Sûrê bi hezara donimê ersê me, axa me difiroşin ya jî dewr dikin. Hûn zanin dewrî kê dikin? Dewrî emniyetê dikin. Dewrî diyanetê dikin. Belediyê me, avahiyê me, bînayê me dewrî emniyetê dikin. Ev ya ne tenê hinek tişta rant e. Hinek tişt ne tenê bi rant tê îzahkirin. Evana bi dijminatî tê îzahkirin. Evana axa me li kêrê ve çavkaniyê me em dibêjin qaynaxê me difiroşin, dixwazin axa me ji destê me bistînin, me çi bikin? Me birçî bihêlin. Ev ax ji me re lazim e gava ax ji destê me here her tiştê me ji destê me diçe. Ji bo wî vê hilbijartinê sekna me xwedîderketina vê hilbijartinê xwedîderketina axa me ye. Ji bo me ev ye heqeten jî fînal e, ji bo me ev ya biye xîret. Ji bo wê gerekî em yek hevalê me li derve hebe. Yê ku li vira sindoq raya wî li vira ve li derve be em gerekî wan bînin. Yê ku hêja bê biryar in. Em gerekî ji bo ku biryar bistînin, bi biryar bin, em gerekî xebat bikin. Mal bi mal, mehle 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 gund bi gund. Em gerekî vanê îkna bikin ji bo ku di vê hilbijartinê de em bi hêz derkevin, em xurttir derkevin. Ez dîsa dibêjim em ê hem axa xwe ji wan bistînin, em ê hem xizmeta gelê xwe baştir zêdetir bikin, em ê hem xwedî derkevin axa xwe. Evana nêzîkî 900 trilyon tenê axa vî Amedê firotin zanî.